Dem baş temaşevan û bînerê Rojava TV, em were nav xelekek nû ji bernameya jîngeha me. Xeleka me îro gelekî giring e, em ê bêtir behsa hatina barana pir bikin û him jî bandora lehiyê. Derbarî vê mijarê bi me re yê rêzdar Azad Oso, ew jî andizyarê çandiniyê yî, muhendisê zîraî ye. Rêzdar Azad dem baş bona te. Dem baş, hûn bi xêr û xweşî hatin û ser çava hûn hatin. Em gelekî kêfxweş in, tu îro mêvanê me yî, xeleka me jî gelekî giring e. Derbarî hatina barana pir e û him jî lehiya ku demê vê dawê de çêbû. Destpêkê em behsa baranê bikin, rewşa baranê çawa bû li gorî nerîna we? Belê, di hetanî berî demekê dor 250 milîmî hatibû li bêje Amûdê gundewarê wê. Tama hîn negehî muedelê senewî ê ji baranê re. Di van rojê çûyî de baranek pir hat. Yanî ew barana han li hat secirandin li Amûdê gundewarê wê 70 milîmî. 70 milîmî. Em dikarin bêjin yanî em gihan ser 300 milîmî re em nêzîkî muedelê senewî dibin ji barana a Mentiqa Sixarayekê jî bi giştî û Amûdê gundewarê wê bi taybet. Di vêya de ev barana pir bandora wê erênî bû li ser çi tiştê mihasîlê min ê çandinî ê li deverê tên çandinî yanî genim, ceh, reşreşk, gejnîj, nîsk hetanî kemûn jî. Giştik ev barana ava hatî rengekî erênî. Belê. Ev barana hatî rengekî erênî, fêda wê gelekî ji bona zada heyî, ji bona zeviya heyî. Em behsa wê barana pir bikin. Barana gelekî pir, cana jê pir tê, lehî çêdibe. Dema lehî di nav zadekî çêbibe wê çi tesîr lê bê kirin? Belê mamoste, ew barana a pir ew wek te got lehî wek te da diyarkirin ew ew bi rastî ew ya ew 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 zirar e. Yan yek jî ana Ew ava gi bisekinê di erdekî de yanî wek golekê çêbibe ew ya ew zirarê dike, ew tehdîl erdê dike, ew yanî bi zirar e. Em em dikarin vê dekê bi giştî bêjin barana a pir û wek ku an neşra cewiyê tê diyarkirin hîna baranên pir li pêşiya me jî heye. Ew bi rastî ji bona kê me hasîlê me nî ê edî di. Edî ê ne avî. Ew yek jê wê zerbûnekê têxe wan zada de genim, ceh. Çima ji ber ku ev barana pir wê doza simadê bike. Simad nebe yanî wê zerbûnek têkevê ew jî yek jê ji zirarê bên. Taban piranî cotkara simad nekirin bi rastî. Yek jî mesahat fire ne edî û yek ya duwa teklûfa wê nî pir. Ya din ji barana pir û ji zirarê barana pir bi rastî peydakirina nexweşiyê fitrî ne. Nexweşiyê fitrî, ez dixwazim tu behsa wî bikî, çi nexweşiyê fitrî hene? Belê mamoste. Nexweşiyê fitrî em dikarin wek biqesimînin gorî mehasîlê cem e. Ge em behsa genim bikin. Anha ev rutûbeta zêde û bi bi muterafiq bi derece heratî eva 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 bilind re her du hev awamilê musaid in ku nexweşiyê fitrî peyda dibin. Li ser genim û li devera me yanî gev her du amil peyda bin herareta bilind û bi rutûbetê re wê nexweşiyê zengê derkevin li ser genim. Cotkar pir vê nexweşiyê dinasin û metirsiya wan jî heye bi rastî. Û em jî her tim agahî didin cotkara ku hala ku lo dît Têkiliya û sererast bi endezyarê we re hebe. Mamoste di genim de bi rastî sê new'ê nexweşiyê zengê hene. Ew bi erebî jê dibên asda. Yek jê em dibên sada el asfar yanî rengê zer û heye sada el wereqa pelê û heye sada el saq li li şaxê genim dixe. Ev her siyana Mamoste her yek rengê wê yanî rengê derketina wê bi şiklekî cotkar dina em bêtir dinasin û em gorî wê teşxîsayê didin û hala wê didin û ev bi rastî zeng yanî tehdê pir li berhemê dike berhemê ê genim yanî berhema genim de dixe hetanî serê 70% jî tehdê li berhemê dike û tehdê li genim bi giştî dike yanî ew zeng yanî li ser genim Genim yek jê mehsûlekî sereke ye û nexweşiya eva genim jî esta wek bê nexweşî sereke ye ji bo nakî genim. Li hinkî li cih dixe bi rastî bes nisbayê gelkî kêm e û zerara wê jî kêm e. Ev me behsa genim û fitriyatê yani nexweşiyê fitrî bo genim dikin. Taban nexweşiyê fitrî li nîska jî dixe. Zbûl em jê re dibêjin li ser fûl tebequl bunî ew şokolatî heye ew jî nexweşiyek fitrî ye li fûla dixe û li hebitberekê jî yanî reşreşk ew jî zibûl heye û demê pêş de ki bi vî rengî bimîne kemûn jî muarad e ji nexweşiyê fitrî de ew jî zibûla kemûniyê heye. Yanî bi rastî dereca herareta bilind bi rutubeta zêde re her du bi hev re bi ak mîsalî ki nexweşiyê fitrî peyda dibin. Li gorî nerîna we divê menax çawa be? Mamoste ev dibê yanî menax ana her her mehek dereca heraretê jêr mîsalî heye ji bo nakî mehasîla. Ew dereca heraretê bê girêdayî bi rutubetek ew jî rutubet bi hev re bi hev re bimeşin ku mehasîl nexweşî fitil dernekevin. Anha di mehê bê di meha çar û meha pênca weko tişkî normal e wê heraret bilind be. Ji ber ku em ber havînê dirin. Ew dibêca rutubetek hebe rutubetek kêm be ne pir be ji bo ku nexweşiyê fitrî tune bin. Yanî heta ana carna avdanek hebe bi ro be bi şev rutubet kêmtir bibe heta ku xunavî nekeve. Ew xunaviya han ew jî bîakî ji bo nexweşiyê fitrî çêdibin. Ev her du bi hev re yanî dibê her tim tewazinek pê bi hev re yanî yek bilind bi yek daketî bi ku bîak ne mîsalî be ji bo nexweşiyê fitrî çênebin yanî. Rêzdar Azad bi nerîna we bêtir bandor li erdê siqî dibe ya li erdê edî? Ya wek hev in? Na, bandor pir li erdê seqî dibe. Çima ji ber ku ew yanî berê ew jî avî ye. Yanî ava rutubeta wê jî heye û baran jî tê û ya dîtir yanî em bi kesafe nebatê tofbûn. Tofbûna ê avî ne wek ê edî ye. Ew tofbûn jî Yanî îhtîmala nexweşiyê a fitrî pir dike. Ne wek ku ê edî edî piçikî firikbûn tê de heye, edî ritûbeta wî kêmtir e. Na metirsî piraniyê wê li ser ê avî. Yanî em karin bêjin berhemin nebaş jî çêdike. Carna jê berhemin hene em bêjin mehasîlin hene tadê li wê mehsûla din dikin. Mesela em dibêjin ceh. Ceh dasî di ber derdikeve. Tadakê lê dike. Şofan derdikeve di nava genim de. Ewaya. Evaya jî ji barana pir e ya çawa ye? Na mamoste ewaya ew ne nexweşî ye. Fitin evana wek bêjin giyaya bi zirar e. Ew mijarek din e. Ew giyaya bi zirar derketî di nav giyak din de ewaya mukafeha wê, dermanê ew başiqene cûdanê ji milî ev nexweşiyê fitrîn ê ku em behsa wan dikin. Rêzdar derbarî nexweşiyê fitrî bi nerîna we çareserî çi yî wîqayet divê çawa be? Çawa ew cotkarî hanî wî erdê xwe biparêz? Belê ana ew yek jî yanî yek ji îcraatê êk cotkar bike em hertim keşfek dewrî li li erdê xwe bike yanî mehasilê xwe nav de yanî binere çima ji ber ku wek me got yanî ev rutubeta zêde û heraret yanî zerfek mîsalî ku nexweşî fitrî çêbibin Wê di nav wek erdê xwe de yanî keşfa xwe bike. Ge çê hale dît ya dilî bi çê xerab bû sererast têkeliya dizyarê xwe çandinê bike ji bo ku jêr halê bişexisîne û dermanê wê gorî wê bide. Bi giştî dibê dibê çi bibit nehat. Wek me got ev zerf çêbûye Dibê cotkar xas ew îcraatê xwe wîqayî bike, biparêz. Ana em ji cotkar dibêjin in îcraatê xwe yê parastinê bik ji nihat. Çima yanî zerf mîsaliyek derkeve. Fe ji destpêka meha çara di û rewş wilo berdewam kir bi vî rengê han cotkar dibên dermanê xwenî ê fitriyata. Ê bireşîne ji bo biparêze genmê xwe mehasîlê xwe yê dîtir jî yanî biparêze ji wan nexweşiyê fitrî. Û ew dermanana yanî yanî ilmiyen em naxwaz gelkî tekin warê ilmî di navê dermana de bes ew mecmuatê triyazolên nexweşiyê esda cikin nimre mukafehe dikin her mewadin din feal hene ji bona kê mehasîl dîtir bin reşreşk be fûl be nîsk be ew bi giştî yanî dibê derman wîqaî bê reşandin. Belê Rêzdar Azad ev çend sal ji wilo baran bi dû hev di nehatî yanî ez bawer dikim ev du sal sê sal yanî bi rastî erd zihayê çiqasî baran hat jî hîn jî erd vedixwe tu dibînê wilo zihabûnek hîn heye dema barana eva xurt jî hat û ev erda ziha çi derxist bi xwe re yanî gelo gemar derket derneket cana jê em bêjin berhemin hen û cana em dibêjin jî tiştin hene ku tehdê li xwezayê jî dike bi nerîna we piştî vê dema hanê tiştin wiha derketin ya na? Na mamoste ew çawa bû yanî barana îsal ji destpêka salê di baran hebû. Yanî baran her baran di wexta xwe dihat. Yanî baranek em bêjin zêde nehatî û ne kêm bû jî bi rastî baranek di wexta xwe de bû. Zexelî bi çi çi tovê di bin erdê de bû giş hat derketin hat inbat bû yanî. Ana hinek cotkar kemûn danîne. Kemûn dawiya meha duwa destpêka meha siya digel ka çandî ew hîn derneketî. Ev barana an ava hat û ev baranê pêş de ew e ji bo wê jî baş e ji bo ku yanî ew inbat bibe derkeve. Ema bi giştî yanî çi mehasîlî hatibû çandinî hat derketin bi vê barana han. Yanî bi nerîna te destpêkê divê erdê xwerak ew ê cotkar ji ber ev çend sal lo baran zêde nehatiye û him jî Sala derbasbûyî jî mûsim jî nehat bi rastî yanî geleka erdê xwe qulabt lê dema dest bi çandiniya xwe kirin bi nerîna te ew qulabtina hanê baş bû ne baş bû ji bona erd? Belê ana ew bi xwe baş bû çima ana çi çandinî berî bibe cot cot dibê cotekî kwîr bû cotekî baş bû ew cotê kwîr û baş anha fêda wê heyî baran yan av da dikeve binî Ne wek ku yekî wilo cotekî sivik lê xistibû. Ew ye ana tesrîfa avê tê tine wê gol tê çêbibin. Ew cot ji xwe yanî wek dibêjî gavekê destpêka çandinê dibê gavek giring e. Yanî cotkar her tim pê yanî wek dibêjî wê wî gavê xweşik bike û bi bi rengekî yanî nû fileheta wî kwîr be ji bo ku çandiniya wî demê bê di barana pir de baş be. Mamoste li vê dekê Hetanî destpêka sala îsal de, destpêka çandiniyê de gelek cotkar hîna metresiya wan ji salê çûnî de hebû. Ino baran tune, mûsim tune, heta gelka çandinî nekir. Geleka erdê xwe firik danî jî. Mamoste çandinî nekir, hênka ino digot ka hetanî rewşa baranê bê diyarkirin heta wilo. Piştî baran hebû û gorî neşeratê cewî êk lê dinerin yanî hat çandinî. Ji bo wilo ana em dibînin hin li cem me yanî hinek hilî hene hinek virnî hinek pêşî hebûn hinek dereng hebûn. Cotkarek kişa bi hev re dana gelek metirsî hebû bi rastî yanî cotkar destpêka salê de belkî wek wek salê çûnî bi. Ana li gorî vê dema hanê û li gorî vê merhela hanê ji xwe em di merhelakê de ne hîn jî zad dirêj dibû hîn jî baran tê yanî heftiyê pêşiya me jî û anha jî baran bi dû hev ditê. Rast. Yanî rojane tu dibînî rona rok derdikeve. Te behsa hilî û virnî kir. Belê. Ana kîja baş? Anha anha virnî baş derket. Virnî baş derket. Virnî yek jê hîn biçûk e hînakî bêhna wî li ber e. Ev çi barana tê û çi roka de dikeve jê re heyî dişixule. Ê hilî metirsiya wî ji nexweşiya heyî. Yek jê kesafeta wî pir e, tofbûna wî pir e, pelî wî pirtir bûne, muered e ji nexweşiya re. Yanî dest bi yani eger rewş wilo berdewam bike û ev barana wilo hetanî belkî dereca herdê dakeve jî êk hilî bi belkî simbil bide ew jî tehdeyê hîn hîn cew ne musteqir e tehde lê bi berhemî kêm bi di halê hazir de û vê berdewamkirina vê rewşa han êvirnî çêtir e jê hilî. Êvirnî hîn emir li pêşiya wî heye û dirêj jî dibe. Em ê werin behsa simadê wan bikin. Te destpêka bernameyê te wilo bi kurtayî got, ez dixwazim ez behsa wê bikim. Dema simadê çawa ye piştre camî herin aliyê lehiyê wek bi zimanê erebî em dibêjin feyedanat. Lê em behsa simadê bikin. Simad ji erdê virnî re, ji erdê hilê re. Simad bi giştî baş. Yanî gava ku baran pir be, ava pir be, simad pêwîst e ji bo ku zerbûnê çênebe. Ew zadê Ge her tim av av li ser hebe û avdan hebe ew bi xwe yanî ca dibê semada cemî dê em jê bikin rengî azot nîtrocîn yanî pêwîst e ku îca pelê neh çêke ew rengê wan pela kesk be fe wek sala îsal yanî bi rastî ê edî jî pêwîst bû ji semadê re. Ji ber ku ev barana pir û ev şinkaya çêbûyê wê zer bibe yani mecal tune wê zerbûn têkeve fe yani dibê bihata semad bihata bikaranîn. Mamoste edî yani mesahet fire ne û piranî cotkara ew qudreta dibêjî tune yê ku gişî semad bike û semad bi xwe jî rewşa yanî Rewşa ev dewletê derdora me jî rewşa wan ne ne baş e. Ew jî bandor kir ki sehra simadê buha be. Simad giş mistewred e ji derve tê. Semad jî ana rengê semada yûriya bi rastî bû gihiştî yê 700 dolarî serê tonî. Ev jî giranbûnek li ser cotkar. Mesahetê pir yanî danaynin. Nikarin yanî semad bikin. Dimînî ê avî. Ê avî ew wê bên semadkirin. Çima yanî gorî yanî Bernamecê jê xebitandine dibê bê simatkirin ew hesabê xwe kirine û heta nê simatkirin ew ew muşkileyê mestir e. Çima av tê avdan rutubetê tofbûna wî pir e tof gelek ketiyê dibê bê simatkirin yanî. Rêzdar berî çend kêliya me behsa simadê kir lê anha li vê de jî li gorî min dît meştel jî hene. Em ê hebekî behsa meştela bikin û him jî barana ku hatiyê bandora wê ya li meştela çî? Rast e ji xwe ana dema çî yê meştelê ê ana hatine ave çêkirin şitlê behcana û îsot bacanê reş tê de ne rastî û ji xwe yanî cotkarê ê devera Amûdê gilkî hezdar in bi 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 behcana û Behcanê xwe û îsotê xwe. Rast e. Tamam. Mamoste ana xwe ew jî ji xwe cotkar yanî salê normal de di vê dema han de yanî 14, 15, 16 meha siya hetanî piştî 22 siyê meha siya wan şitla wê têxin erdê de. Gorî ana ev rewşan ha gorî vê rewşan ha ti derfeta wan tine cotkar. Ji xwe ana cotkar pir wilo wek dibêje ketin hev di û xema wê dixwin em ê çawa şitlê xwe derxin erdê erd herî. Çawa derxin li gorî nerîna te? Gorî nerîna me dibê hêviya rok wilo xweş be erd piçekî neherî be ku bibe xetandin şitlê xwe derxin Semada xwenî germ bireşînin. Bi rastî ana eweya jî piçkî cê tayê reş cotkar di taya wê de ne. Îca ev meştelê wan anha rewşa baranê nî a eva a niha ev rewşa barana pir û di demê bê de jî me agahî da cotkara û va di riya we jî re em dixwazin dengê xwe bikîn wan dibê çi bikin. Ew barana a pir tê ku Ba pêr pir be dibê bêtir tebût bikin naylonê xwe. Ji ber wê ew nema hanê wê xera bibe. Dibê ew naylon nere dibê dibê cê xwe dibê naylon xurt be û ya dîtir ew av barana bê wê av nêzîkî wan meştela bibe wê derbasî hindayê meştelê bibe ew jî tehdeyî bi zirar bi rastî. Cotkar dibê yanî agahdar be her tim wê ava han bisarfîn dûrî wê bibe û ya din jî muraqeba a a nexweşî fitir rê meştelê bike. Ana ew jî rutubeta zêde çêdibe û neçarek girtî be ji ber cew nexweşê nikar vekirî bide bigire bigire ew rutubet çêdibe heraret çêdibe ew jî mecalekê dig nexweşiyê fitrî çêbibin ew jî yanî erkê wî yê ku bêtir agahdar be û bêtir jî têkiliya endizyarê xwe bike ji bo nake dermanekî fitrî hebe bireşîne li hundirê meştela xwe yanî ew ji bo ke şitlê xwe biparêze ji vê rewşa han. Yanî şitil hemû tişt jêr pêwîst e. Belê. Bêjin rok jêr pêwîst lazim e. Tehwiye. Tehwiye jî. Tehwiya wê wê çawa be? Ji xwe anha ew ew yanî Pirsgirêka cotkar tê de bas ana mewduê tehwiyeyê. Dibê anha tehwiye bibe. Dibê vebe ji bo ku em ew rutubeta wê sivik bikin. Ê ew tehwiye mamoste çi jê re lazim e? Cewekî xweş, derecek hareta bilind, ba tune be, cemed tune be, qeşa tune be. Ew ya giştik wê çaxê tehwiye dike. Ê anha ew rewşa ana eva tê xuyakirin, ew rewşa anha tê xuyakirin dibê Nikare, nikare ew tehwiye bike, ew jî Derfet jêr çê nab, mecal çê nab. Rast, ew jî yanî rutubetayê bilind dike, ew jî derfetê dide nexweşiyê fitrî. Yani ew yek jê jî ji bo cotkar agahdar be. Gi nexweşiyê gi gi şitlê xwe biparêzin ji van nexweşiyê fitrî re. Di vê rewşa ev barana pir de. Belê me behsa meştelê kir bi awayekî kurt ji ber mijara me bi rastî berfireyî. Behsa hatina baranê, behsa lehiyê jî û him jî ya giring me behsa nexweşiya kir lê ana em di nav genimekî de ne. Ev genimaya genimekî siqî ye. Ev çend avî ye? E mamoste ev ya avî ev ya avek danî. Avek tenê danî. Ji xwe ma wek dibêjî sala îsal piraniyê germê avê ji avekê pê venegiyayî. Ew hineka av neda, ew hinka avayî temam jî nekir. Yanî dest bi avdanayê kiribû û baran hatî û baran Li gorî ava li gorî avekê hûn rewşa wê çawa dibînin? Rewşa ana vî genimî rewşayê pir baş bi rastî. Yanî ew genim ke wek em bêjin qursdanîna wî, tofbûna wî, rengê wî, têrbûna wî ji avê, ji semadê ev ya wek bêjî genimekî pir baş bi rastî. Yanî ev ya jî simad bûyî ya na? Belê mamoste. Ev ya simada germ jî bûyê a fosfat yanî a destpêkê de û semada cemî jî diyar e yanî baş giyayî gorî rengê wî Yani tê zerbûn tê de peyda nabe yanî baş diyar yanî. Rastî rengê wî jî gelekî xweş e. Belê o diyar e. Sala çû weke vî çaxê weke vî zadî çawa bû? Tun nebû mamoste. Ê avî her hebû ema heta giya bû vê astê bi cotkar çend mesrûf lê kiribû heta giya çend av dabû çiqas mazot xerc kiribû bi çi rengê gîhandibû vê astê. Bi rastî yanî baran yanî pir Xêr rehmeyê yanî baran rastî yanî ji ê avî jî re tewfîr dike avdan û mazot û ji ê ji xwe yê edî re yanî hew îtîmadayî ser baranê yanî jê pê tu nikar tişkî bike cotkar. Ve baran yanî pir baş bû bi rastî rengê ew bi germê ana di par de heta giya vê astê pir mesrûf xwaribû heta giya vê astê. Li gorî ana û him jî me behsa nexweşiyê fitrî kir, ana cotkar Çi dermanî bêtir direşînin bela dikin? Anha halê hazir ji ber ku vê rewşa baranê û vê herî yanî tiştek nayê reşandin. Demê bê de wê ê fitrê ji xwe bireşînin. Bes di demê çû de mamoste cotkara giştika çi direşand dermanê ê giya bi zirar. Giya bi zirar. E. Yani anha wek ana ev genim mînak em dibêjin yanî genim genim giya di nav derdikeve. Giya pelpean çi şolik bi çi wek dibêjin xerdel bi çi kulîlka zer bi ew giya munafesa genim dike ji avê û ji ji enasirê di erdê de ve genim wê qelsî rabe. Heta şerabok jî wek dibêjin. Şofan û cehdasî jî? Ew jî. Ew bi xwe şofan şerabok. Û cehdasî ji xwe cehdasî ew jî giya bi zirar e. Fe cotkar wê çilo bike wê derman bireşîne. Wê wan giha bikujî û genimê xwe tenê bihêle ji bo genim paqij bi û genim çi tiştê di erdê de bi ji avê bi ji enasirê di erdê de bi genim bi tenê wek dibêje jiyan bike. Genim bi mamoste çi ceh bi çi çi mehasîlê li cem tê çandinî. Giya zirar gi bi nav derkeve dibê bê dermankirin. Tu wê giya zirar bikujî û xwe û ew mehsûlê xwe tenê bihêle ew mehsûlê de yanî wê ca bi rengekî xweşik jiyan bike wê berhema wî zêde zêde be çima ji ber ku ew tenê dimîne. Fe yanî cotkarê gi derman di dema çû de hat reşandin dermanê giya bi zirar bû. Bi rastî hindek cotkar hîn nereşandin. Derfeta wan nebû, va baran jî hat. Ewana demê bê de yanî derfet çê bibe wê bireşînin. Belkî hinek hebin nema derfeta wan jî çê bi rastî. Û îsal sala îsal yanî ew çima em gelek wan derfet neket. Sala îsal ne baran pir bû û idî jî çêbûyî. Ew idî jî ew zadê idî giştik ew jî pêwîstiyayî bi derman hebû. Fe ew hinek ezme çêkir ji aliyê Peydakirina traktora, peydakirina dermana, ew ezmahan hinek cotkar ne li heqîn derman bikin. Ve em yanî demê bê de yanî hema derfeta rokê dua cewekî wek îro çêbû û hinek cotkar wê dermanê xwe bireşînin. Yanî ew dermanê hanê gelekî giring. Giring e çima ji ber ke wek dibêj mehsûlê te bi tena xwe dihêle. Ew bi tena xwe dihêle wê bînayî ber wî be wê xurt be wê berhemî wî jî zêde be. Yanî ew jî wek dibêjê karekê karekî cibarî yanî. Carna jê cotkar du sala sê sala ser hev eynî wî berhemî diçîne. Ew jî gelek zirarê tînî yana. Belê mamoste ji xwe çawa ew ya Bi rastî em tiştek heye min dewre zîraî ye, xeleka çandiniyê. Dibê cotkar bi kar bîne. Em. Girîngiya em didin xeleka çandiniyê bi rastî em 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 girîngiya em didêne em nadin rengê yanî nadin ew tov tov bûna yan tov em bên û qasî giring e em didin xeleka çandiniyê jî girîngtir e. Bi rastî yanî ana em ê bin ev zeviyayê genim e. Sala du du di dîste kir genim. Nabe yek jî wê bi qelsî rabe ya din wê nexweşî peyda bibin ew kurmê li genim sala bê derkeve. Ew giştik zirar in. Cotkarê gi xeleka çandiyê bi kar nayîne bi rastî ranayê ti berhemî. Dibê bê şeklandin. Yanî wek çawa Rêzdar Azad? Salekê genim bi, sala dû di rengekî beqûliyat e. Nîsk, kemûn yanî tiştekî din bi ku ne genim Ne eynî wê berhemê. Ne eynî wê berhemê bi û sala din di ca mesela bike genim, sala din bike ceh. Yanî ev xeleka çandiniyê em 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 her tim em behsa wê dikin. Yanî cotkar erdekî hebe ew dibê zanibe biqesimîne û her beşekî jê bike tiştek. Tişkî biçîne. Yek beqûlî be, yek xudra be, yek mehasîlên etrî bin yanî reşreşk be, kemûn be û yê din genim be, ceh be û sala dû de cihê wan biguhere. Ev yanî bi rastî ev e pir girîng. Yek jê mehsûl xurt dibe, yek jê her tim pêwîstiya wî ji semadê wan kêmtir û ya din jî nexweşî peyda nabin. Nexweşî yê ku nexasim nexweşiyê muxtes bin bi çandinîkê yanî bi genim sala din jî dîs bû genim wê derkeve ew nexweşî. Ev gava bê şeklandin ew nexweşî jî peyda nabe. Di vî alî de we'ya zîraê çiqasî lazim e, çiqasî pêwîst e û him jî hûn ji cotkarar dibêjin, hûn nabêjin û cotkarê me deverê jî gerek xwedî tecrîbe bin. Belê bi rastî di di salê ev çend salî derbas bûyî mamoste bi rastî yanî Wayek çandiniyê çêbûyê. Yanî berê cotkar, piranî cotkara ez digo bavê me kalkê me wilo kirin em ê jî wilo bikin. Bi wê bi wê teqlîda han dimeşiyan. Ê di ev salên ha de yek jê meselen endizyar bêtir çalak bûn. Wayî bêtir dan wan. Ya din cotkar bi xwe dibîne mesarîfê pir dirin dibê birebih. Ê pirse, îstîşarat ke ji cotkarekî din, ji endizyar, ez çawa bikim, ez çilo bigêm asta ribhê xwe li pêş dixe. Yanî ana em dibînin çi cotkar ana devera Amûdê belkî deverê dî jî yanî têkeliya wan bi endizyarekî re heye. Ew her tim wê şîretê bidin şîretin ilmî yanî rênî rênî bike karek bike bi ser ser bingehekê ilmî ava bibe. Ne wilo tiştekî eşwaî ne. Ya din bi rastî ev jî nuqtake pir girîng e. Piranî cotkara bûne ji temenê ciwan. Yanî ne ew mezin in yanî xort in, genc in emrê wan pir 50 sal in. Ew ev nifşaya ev jî bêtir bîrawir e. Bêtir yanî têkeliyê dike, bêtir îstişareyê dike, bêtir tişteqelî jî bidikev serî wî di ne cotkarê kevn piştekî bi temenê xwe mezin bi bi rastî jî hetanî dibê ez rast im. Hetanî şaş bi jî nagê ew asta e. Ew e jî mijarek yanî bi rastî yanî dibê bê behskirin. Em evana giştik awamil bûn yê çandinî bi giştî li pêş dikeve û cotkar bi taybet ew jî li pêş dikeve. Rola giş girêdayî hev in. Giş girêdayî hev in yanî ev amala giştik û rola endizyara hebû û ya dîtir me got bo nexesirin birebihin mecbûr in tiştên nih bikin. Evana giştik em bînin yanî çandinî li pêş dikeve hêdî hêdî. Baran gava tê çawa yê û gava mirov Wê ava bîra xwe wî erdê hanî av didê. Çawa yî? Bi rastî firqek pir e. Yani yek jê ge baran tê yani mesarîf kêm in. Û ya din em ji bo new'iya avê bi rastî yani ava baranê jî bi berket e. Yani ava baranê ji milî mesrûfê. Ava baranê jî enasirê baran gava ji jor tê de dikeve Enasirê di ezman de nexasim nîtrocîn yanî azot hewayê piranî hewa ji nîtrocîn şekil e. Ew jî pêr dadikeve em dibînin yanî di baran tê li ser zevîkî zevî dor dû dişixule piştî wê. Ew şerek enasirê baranê ne. Baran gava tê jî bi rengekî xweş cew xweş e. Ew barana her tim fêde dike yanî cana gava dinya germ bi û baran tune bi û heraret bilind bi cotkar avdanê dike yanî heta zevî wî jî fêdê ji wê avê dike demek kurd. Dinya germ e ew av gelek jê dibexire. Ew herareta han ew ya jî ew jî nehêl pir îstîfadê ji ava xwe bike. Ê ne wek ava baran were û cew xweş be û dereca heraretê biçikî nizm be ew ya her tim giştik bi rastî yanî yanî fêda baranê gelekî çêtir ji avdana av bidin. Rêzdar Azad te behsa dewra zîraî kir, dewra çandiniyê lê di nav te got baqûliyat û genim û him jî salna mero bihêr beyar lê te behsa pambo nekir, him jî pambo di demekê di berhemekî gelekî sereke bû li devera me. Rast e pambo di devera me û li herêma Cezîrê bû yanî giştî sereke bû bi rastî. Lê di salê dawî de Gelkî kêm bû çandiniya pambo gelek sedemê hebûn. Yani yek jê yani tekalîfên pir mewduê mazot buha bû gelek cotkar jê vegeriyan. Ya dîtir xutanî bi rastî ya rejîmê yanî ew jî xita wê hebû heta wê kêm bikin bandor kir. û ya siya peydakirina nexweşiyê kurmekî wê hebû bi rastî di demekê de ew kurm pir bûbû cotkar dixisirî yanî her diçand her kurm lê dixist berhem kêm dibû nedirabihî ew ya jî bandora xwe kir ku mesahetê wê pir kêm bin. Me gelekî hewl da pambo bê çandinê bi rastî. Û hetanî rêveberiya xweser jî gelek biryarê çandiniya pambo, gelek tecîh jî çêkir. Bi rastî hat çandinî. Mesahet xwe kêm bû bes ema hat çandinî dîsakê, dîsakê vegeriya û hat çandinî li deverê. Dîsakê jî mewduê nirxê wê, nirxê pambo ew jî kêm bû. Rê kirîna pambo kêm bû. Ew jî bi rastî dîsakê bendor kir û dîsakê cotkar negiyan asta ribhê. Tê di nerebihîn. Ew jî dîsakê pambo kêm bû. Çandiniya wê kêm bû. Ez bawer dikim yani salê bê di wê pambo dîsa vegere. Yanî yek jê li devera me piranê meşarî'ê avî bûne taqa. Yanî avdana wê mazota wê kêm bi û bi rastî tov jî peyda dibe tovên baş hene, tovên hecîn hene, hetanê tovên ê helî jî hene. Û ya mewduê kurma ew jî derman hene. Derman ne bi carekî, derman bi îdarak mutekamil jî re lazim e. Ji destpêkê heta dawiyê wê bi wî rengî han giştikî jî yanî cotkar hûn têgihiştî têkiliya wan endezyarên wan re heye. Ew jî wê Wê mewduê kurm jî bê bê çareserkirin ve ez bawer dikim yanî ana gelek cotkar pirsa pambo dikin yani wê nirxê wê jî yani bi rengekî alîkar bi rastî yani heta gava ku talîf kêm bin tekalîfê kêm bin heta ku nirx ne ew ê bilind bijî bes gorî tekalîfa kêmtir ew jî wê bandorek yani erênî bi rastî. Belê girîngiya vî berhemê çiqas e heyî li devera me bi taybet li gorî nerîna te? Giştî ji gelkî berhemek yanî pambo bi rastî. Zêrê spî. Bi ji cotkara re gelekî baş bû. Yanî tekalîfê kêm bûn demê berê de em behs dikin û berhema yê hebû nirxê bilind bû gelek gelek mal pê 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 jiyan dikirin rast bi hetanî mewduê karkiratê kar dikirin û hetanî ji bo cotkar bi xwe jî û ya mewdu em berfirehtir bêjin. bo dewletê jî yanî. Yanî mehsûlekî derdiket ji derve mehsûlekî diket gelek sînaat. Pembo yanî yanî gelekî marûf çeka tiştê pê tê karkirin. Ew bi rastî gelekî baş bû yanî di deverê de cotkar pir gelek cotkar behsa berê dikirin û pembo çawa tê diribihîn. Û bi rastî yanî got yanî mehsûlekî pir mehsûlekî baş e. Û ew me got ez texmîn dikim di salê bê wê dîs vegerim pembo yanî bi rastî. Belê Rêzdar Azad dema merov behsa çandiniyê dike, zîraetê dike Gelek mijar bi rastî bi hev re girêdayîn. Me behsa baranê kir, em hatin milê pembo, em hatin milê genim, em hatin heta milê bakuliyata. Lê ya herî giring ez dixwazim balê bikişînim ser hatina barana pir, feyedanat wek em jê re dibêjin lehî. Berî çend sala lehî hat li devera me, him jî û ana jî li gelek ciya bi rastî lehî jî hat, li gelek devera jî barana pir hat. Û bi taybet wê lehiya han jî ez bawer dikim te'dak hinekî ya zêde jî li erdê siqî kir. Ez dixwazim tu behsa vê ya bike hebekî. Di demê lehiyê de divê cotkar parastina wî çawa be û tedabîr divê çi bin? Rast e anha me behsa lehiyê kir yanî Ji bona em behsa erdê çandinê bikin, erdê zîraî bikin yanî ewlehî av û dimeşê. Her tim wê xwe li devera nizm bigire yanî mesela erdek topografyayê ne rast bi nizm bi av derhere ew ê zirarê bikîne. Ji ber av kom dibe dimîne zirarê dikîne. Ji bona kê yanî çandiniyê bi giştî û eradê çandiniyê bi giştî jî lehî zirara wê wê hebe bes zirara yê ne pir e ne ku wek zirarê li bajara Ne wek xeterîk mezin e. Xeterîk mezin li bajara û li mala bike û li li malên nêzîkî çema be yanî ew ew bêtir zirar dike wan bi rastî. Yanî bi rastî yanî Xedematê ku li bajara tune in ew ê avê biserifînin û û her tim em dibînin yanî ew konca li tije av dibin û malin hene nizm in av yanî zirar dikin. Bi rastî yanî bû navê lehiyê zirar tê bîra mero bêtirî fêde bê ber çavê mero. Yanî zirar e bi rastî. Û ji bona kê yanî me behs kir ji bo atê çandiniyê jî yanî yanî ew jî bi rengê zirarê ne bi rengê fêdeyê belkî zirara wê kêmtirî mirov muqaranê bike bajara rû bi mala rû bi tedî lê Erdê tî be, erdê tî be lehî li cem wî çênabe. Navê erdî çênabe. Lê mebesta min ez dixwazim bêjim Gava av wilo nav erdekî kom dibe, deh roja, 15 roja dimîne. Ew zirar e. Difetisîne. Rast ew zirar e, ew yanî dimîne berhemê ew tiştê tê de bi qels bi, çênabe, dişewitîne û bi rastî yanî ji bo vî hawî her tim yanî cotkar erdê xwe wilo teswiyakê bide, rastkirinekê bide yanî ji bo av lê nesekine. Ne behs ne bo mewdûê lehiyê jî bi rastî yanî mewdûê avdana wê mewdûê yanî koncal nebe yanî wilo erd rast be. Taban hinek erdan hene carê tê nabin xirben û nizmin û cem ew yanî ew ya ew ti çare pêr nabe. Ew av cana jê hinek jê kort jî av gelekî lê disekinê. Cî bilind e av nakê. Av nakê. Ew ya ew dibêje belkî dem yanî ser Asta bi sala hetanî tiştekî rast bibe. Bes em dikarin dikarin bêjin yanî wek me got lehî bi rastî yanî zirar e. Lehî ne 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 baş e, lehî zirar e. Li gorî nerîna te tu wek andziyarekî çandinî, muhendisekî zîraî û ev qase sal yanî tu zîraetê dişopînî, zîraeta devera me. Ez dixwazim nerîna te nas bikim. Nerîna te li ser vê mijara lehiyê, dema lehî hat, dema baran hat, ew kesê cotkar çawa kare tedabîrê xwe bike, çawa kare fêdê ji wê ava hanê bike? Ê bi rastî yanî ew jî gorî erdê wî dimîne. Yanî gava ku erdê wî nizm bi av lehiyê bê yani divê tesrîfê bike yani her tim pêşî avê veke avê Avaya pêşiyê veke lê ew ava hanê ji xwe re bike mexzûn fêdakê jê bike ji bo karibe dûrê erdê xwe av bide bi taybet dema erdê wî siqî jî be. Ew bi rastî ew ye yanî belkî li ser asta. Yanî pir hindik demikî karibû lo bike meselen. Ema yanî pir dikaribe îstîfadeyê bike na ille ge erdî wî nêzîkî çemekî be. Yanî nêzîkî çemekî be nêzîkî wek em dibêjin heta çemekî yanî ne nameşe bes ema Topografiya erda wî nizbûnek çem tê de heye. Ew av tê de ma mesela demekê de dora kare bi îstîfadê jê bike bikişîne wê avê pê av bide belkî eve ya bibe bes bi rastî giştikî ti îstîfade jê nabe. Yanî avek û dimeşê yanî û piranî erda ne ew ê erdê li ser çeman û li ser wilo ne. Yani em dikarin bêjin yanî Ava nizm bi, lehiya tê dimîne, gola tê dimîne, bindî hetanî bê serfandin hew ti îstîfade wilo dibêjî cotkar nikar jê bike. Ev me behsa cotkar kir, lê saziyê çandiniyê, muesesatê zîraî di demê wiha de divê tedabîrê wana çawa bin û bêtir we'ya civakê bi taybet civaka çawa ew cotkar divê çawa we'ya wana zêde bike û tedabîrê wana divê çi bin di demê wiha de? Demê wiha de yanî karê ku bê kirin bi rastî ji bo lehiyê destpêkê divê ji bo bajara bê kirin dûr li erdê çandinê. Bajar ji ber deverê nêzîkî çema rast dibe zirar dibe. Zirar dibe. Zirar dibe ev tedabîrê wilo. Gogê cihê hatin muxtas ji bo tedabîrê wilo bikin ji bo ne çandinê her tim wê mesrefa avê çêkin ber bi çema de. Yanî wê mesrefayê çêkin, rê vekin bi ew av her çema di nav zeviya de nemîne, nav erda de nemîne, her çema de ew wî karî karibin bikin. Ew ji belkî li ser astê lehiyên bilind, lehiyên ji vêya xerabtir, mestir bi wê karibin bikin. Bes li halê hazir yanî bi vê rengê han û vê lehiyê han tedabîr dibê li bajara bê kirin û li gundê ew malê nêzîkî çema bin, nêzîkî li wan bê kirin. Li erdê çandiniyê yanî Çi ew mesrefek bê hetanî vê daha ana de yanî ne ew zirara pir re yanî heta mesela çi bê jî ana berê av wê di çemar meşe ji xwe yanî negey asta ge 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 gelkî gol çê bibin ge ew erdana giş bên xemrandin tî negey wê asta han yanî. Him jî rok jî gava derdikeve jî Rast ew jî ew jî erê yanî hinekî ne ew yanî baran Yanî belkî demê bê te navgoy xuya yê baran hîn heyî belkî tişt wilo çê bibin yanî baran pir bibis ema her tim wê çemar bimeşe ti zirara wê ne bêjin yani ti neyî li ser erdê çandiniyê li bajara û mijarek divê yanî wê zirarê bike bi rastî. Çandinî li devera me çiqasî giring e Rêzdar Azad? Bi rastî devera me devereke çandinî yanî tê gotin em bên Mentiqa zîra yani deverek çandinî. Yani dikarin bêjin serê sedî zêdî heftê heta heştê xelkê deverê yani jiyana wan girêdayî çandinî. Bi rengekî serrast jî û bi rengekî ne serrast yani nem başar û xêr başar yani yê ê cotkar bin û ê di erde kar dikin Ew ewana ew cotkar in û bê jiyana wan gişt li ser çandiniyê. Û beşê din jî heye ê ku karê wan girêdayî çandiniyê bi rengekî ne serrast. Yani ew jî girêdayî çandiniyê çi Mehelatê zeytê zeyt be çi mehelatê qet'eyê Hemû tişt girêdayî wê dema mûsim tê jî rûyê rûyê cotkar jî xweş dibe rûyê gel jî xweş dibe. Rast e çi traktor çi muedatê zîraî ev qetayê wan difiroşin ev giş girêdayî çandinê. Devera me bi rastî gava ku mûsim nayê yanî çandinî têk dire em dibînin yanî bandor li ser milet gişî dibe. Belkî piraniyê milet yanî Cotkar in û yê din jî girêdayî wan cotkaran e. Yanî ji bo vê nuqteyê yanî bi rastî em dibînin bê çi qasî giring e çandinî li devera me. Û gava sala mûsim tê çawa û sala mûsim nayê çawa. Yanî bandora xwe dilîzê sedî sed. Ew giştik yanî bandor dike. Li ser cotkar jî li ser xeyr cotkar jî. Xeyr cotkar jî ew jî girêdayî cotkar bi rengekî yanî. Mecbûr yanî devera kam devereke çandiniyê 100% em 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 tê digihîştin wê çi mana vê gotina hane. Rêzdar Azad herî dawî şîreta te û him jî gotina te ji bona cotkara çî û him jî ew kesê ku bêtir bi aliyê cot û bi aliyê zîraetê, çandiniyê mijûl e. Yanî bi rastî yanî hetanî niha reng rengê çandiniyê û rewşa çandiniyê giştî baş e. Baş. Û em hêvî dikin demê bê dijî wilo bin nekî hedê zirarê. Ji ber ku baranê bê jî wa diyar e baranin pir in yanî ew wê bi rastî wê wek me got erênî be li ser ê edî û ser ê avî jî çend ciraat hene dibê cotkar bikin sewala xwe bikar bînin agahdar bin nexweşiyê fitrî me behs kirin vana giştik. Di dema bê de gelek karî cotkar tê xwestin bi rastî. Cotkarê ku ki şitlê xwe dernexistibin, dibê agahdarî co bin, derfet çilo ji wan re çêbibe şitlê xwe derxin ê xudaratê ê havînî û cotkarê genim li cem wî bi muraqeba nexweşiyê fitrî bike û ê nîsk bi reşreşk fûl giştik yanî agahdar bin ji nexweşiyê fitrî re yanî bereqe Timî kişûfatî wî neheqtî berdewam bin û têkeliyayî bendiziyayî re hebe çi bibîn, çi halakê bibîne ji bo ku zû karib seyterê li ser bike û yanî çi cotkarê gok derfeta wî neketibê jî dermanê xwe bike jî çawa derfeta wî têkevê dermanê xwe bikar bîne heta belkî rengê ew giya zirar mezin bûyî jî dibê cezane bi dermanê xwe piçkî giran bike. Ev çi karê bên di çandiniyê de heta gelek cotkara pîvaz hîn dananîne ew jî bendî cewin derfetin. Em rastî em em karin kişî bêjin yanî derfet heye gog hetanî nêviyê meha çara jî. Ne nêviyê meha çara jî ev karê me gotin bi rastî giş dibin. Û her cotkarek jî yanî bibîne gorî erda wî çi derfet cirketê çi karê bêj bike. Yanî beraqe bi giştî cotkar yanî metirsiyayî pir tune bi beraqe yanî wek hêvî hebû metirsî tune bi. Hebe agahdar bi ji nexweşiya re. Bes yanî her tim têkiliya wî hebe bendîziya re ji bo ku karibe çi bibîne yanî karibe seyterê ser bike berî bike hedê te'dê. Belê, gelek spas ji bona te Rêzdar Azad Oso an dizyarê çandiniyê bi taybet ji Sinceqa Se'dûn girêdayî bajarê Amûdê em gelekî kêfxweş bûn. Te bêtir bal kişand ser gelek mijarên giring derbarî cotkara û him jî derbarî çandiniyê gelek spas careke din. Ez jî gelek kêfxweş im û gelek spas ji we re we derfet da me û em Vê rewşa hingî jî bidin diyarkirin û şîretê xwe jî bigihînin cotkara di riya televîzyona we re. Gelek spas ji bona te. Belê temaşevan û bînerê Rojava TV em wilo jî digên dawiya xeleka xwe li hêviya me bin heta xelekek din hûn mînin di nava xêr û xweşiyê de.